Temaşevanê hêja û bi rûmet em vê heftê jî li Almanya li bajarê Dortmundê li pêşberî we ne. Em ê li bajarê Dortmundê jiyan û serpêhatiyên Kurdên ku welatê xwe terikandine û hatine xerîbiyê dîsa bînin ser ekranên TRT Kurdî. De werin em bi hev re temaşe kin kanê jiyan û serpêhatiyên Kurdên hatine xerîbiyê çawa derbas bûne em li wana gudarî bikin, xerîbî dest pê dike. Bînerên ezîz û delal em niha jî li Almanya li bajarê Dortmundê li ber mala Seyda Nûredîn Yekta ne. Seyda Nûredîn Yekta bi eslê xwe kurdekî hemwelatiyê Tirkiyeyê li bajarê Mûşê rabiye û hatiye xerîbiyê. De werin em bi hev re di hundirê mala wî kevin jiyan û serpêhatiyê Nûredîn Yekta em bi hev re li wayî gudarî bikin. Navê te bi xêr, tu xelkê ku derê, tu li ku derê hatî dinyayê û tu çend sal î? Navê min Mihemed Nûredîn Yekta. Ez 24 Adara 1957 an jî 58 a li bajarê Mûşê li gundê Xeybê hatime dinyayê. Temenê min a 61 sal e. Seyda zarokatiya te li ku derê derbas bû? Zaroktiya min li gund derbas bû. Hetanê min dibistana seretî qedand ez li gund bûm. Cikî da neçûm. Tenê sala 1966 a Havîna wî bavê min û diya min min girtin birin çûn nehiya Qizilağaçê gundê Kurd Meydanê gundê mala xalanê min e. Li wê derê min avêtin camiyê min li wê derê hinekî Quran mewlûd wan xwend. Wayzê ez hatim li gundê me dibistan çêbû min li gund dibistan xwend. Danê siba em diçûn meytebê danê êvara jî em diçûn medresê min xwendina medresê didomand. Seyda dema zarokatiya we de We lîstikên çawa dilîstin? Wele li cem me lîstikê me bir dilîst zaroka bi hev dora tişta herî pir me bir dilîst me kevirê quwetê davêtin bi zaroktî tiştê tê aqilê min zaroktiya me ew bû em çûn Mûrad nêzikî me bû havîn em çûn ketin çemê Mûradê top me dilîstin zara em dibûn du bendî me top dilîstin. Ew qasa bû lîstikê cem me zêde tiştek din tune bû. Aletê lîstikê ji xwe tune bûn. Tiştê ku ji tunebûnê meriv bilîzî jî evan lîstikana tenê bûn li welat. Seyda te dibistan heta kîngê ku derê te xwend û te dibistana seretayî ya navendî an jî zanîngeh te li ku derê xwend? Min dibistana seretî li gund xwend. Min pêşta jî gotibû ku min pê re jî feqîtî dikir. Piştî dibistana seretî 71î min qedand, min payîzê çendî xwe girt ez de ketim feqîtî. Min feqîtî dikir salekî şûnda îmtihana belga Quran kursiyê çêbû li Mûşê. Em çû ketin îmtihanê, Xwedê rehma xwe lê ke miftî Mûşê pir kêfa wî ji min re hat. Ez çû zarek sivik bûm yanî xortek pir sivik bûm. Ji min re got rojekî got were ew ê. Ku were miftîlixê ez ê tiştek ji te re bêjim. Du sê roj şûnda ez çûm. Ez çûm destê wî ji min re got xort min te cikî diye ma got nayê bîra min ez extiyar im qisûrê nenêrim min got seyda estexfirullah min got roja îniyê em ketûn îmtihana Quran qursî got ha hat bîra min. Got ev ya çi ye min got Quran e pirtûkek bilind kir ser English nivîsandibû got va çi ye min got seyda va ji pirtûka Îngilîz e. Îngilîzçe ye ama çi tê de heye nizanim. Got emrê min şêst û çend sal e got na ez teze dixwazim fêrî îngilîzî bibim got ez êvara dixwînim sivê ji bîr dikim sivê ez ber dikim êvara ji bîr dikim got tu hê zarok î heta keniya got ez dibim tu zarok î tu xortekî sivik î got min kêfa min pir ji te re hat îmtihana te pir serkeftî bû got min gazî te kir tu ji min re sozekî bidî. Ku gere tu medresê bixwînî, tu unîversîteyê jî bixwînî, tu zimanê erebî û îngilîzî fêr bibî. Soz? Min got belê seyda soz. Got na wisa na got bê namûs sozî. Keniya min got temam seyda namûs sozî. Gotî niha çi bikî? Min got ez hema ji vir derkevim ez herim pirtûkê ortaokulê bistînim bi medresê re ji derve de bikem îmtihana ortaokulê. Gelek kêfa wê ji min re hat got de ka bê tu ji kê derê? Min got ez ji xeyba kurê Hecî Seedo me. Got wey tu kurê Hecî Seedo Seyîdî? Min got belê got me li gundê we yê berê xirbe feqîtî kirî got çar sala min li gundê we ratib ji mala we ratib birî çiyê. Got te ji min re got ez kurê Hecî Seedo me, min ê hema bigirta belge bida te. Min ji min got Seyda min heqê xwestin baştir nebû. Bi nanê bavê xwe min bistenda te yê bigota xêra nanê bavê te û bavê min gota te navê min got belge stendî. Law got wellayî kêfa min ji te re hat aha. Got tu gotina min ji bîr bikî sozê xwe pêk neynî ku namûs mamûs te re namîne keniya. Min got temam Seyda. Bawer bê ez çûm min pirtûkê ortaokulê stendin. Ez pê re ketim îmtihana Îmam Xetîbê, birincî devre min stend. Devra dudiya ikincî devre din ji Îmam Xetîb min ew jî stend. Ez ketim îmtihana unîversîtê, ez wê çaxê êdî îmam bûm. Nikarim biçima dibistana min ji derva da sosyal bîlîmler xwend. Xwendina min wisa bû. Hetanê ez derketim dervayê welat li vira jî ji xwe edî heta jî bi xwendinê nema. Min wisa xwend, min medrese jî qedand. Çend salekî min dersa feqîya jî da di medrese de. Min derdorê 15 sala di mizgeftan de îmamî kir, waazî kir li Tirkiyeyê. Dora jî em derketin dervayê welat. Seyda dersa te herî baş li dibistanê an jî em bên di nav feqîtiyê de dersa te herî baş kîjan e? Tu bawer bî dersê min tev serkeftî bûn lê di unîversîteyê de matematîkê gelek zor dida min. Ji ber dema me dibistana seretî û a ortaokulê dixwend, wê çaxê matematîk klasîk bû. Dû re kirin modern, matematîk ji min re gelekî zor dihat lê dersê din na rehet bûn. Me rehet derbas dikir. Zor nebû. Îngilîzî jî ez baş fêr bûbûm lê 40 sal derbas bû me dî guh neday me ji bîr kir çû yanê. Me belê. Çîrok di nav feqeyan de gelek hene. Yanê bîranîn, ana xatira. Ti dikanî bîranîneke xwe yê dema zaroktiyê an dibistanê an jî dema feqîtiyê bînî ziman ji me re. Di feqîtiyê de êvarê îniya tabî em di civiyan me ji xwe sohbet kir bi hevdu re dilîstin. Tiştê wisa çêdibûn di feqîtiyê de tişta a Herî zehmet ji me re feqiyê mezin hinekî lê piçûk heqaretê dikirin. Heta carekî di meselekî de feqî bi xwe bi xwe pev çûn, Seyda wê rojê ne li wê derî bû. Ez dikarim navê gund jî bêjim Deşta Mûşê Qişil Taxê. Feqî bûbûn du bendê wê çaxê hinekî zêde Rîsaleyê Nûr dixwendin, hinek jî parikî li hemberê Rîsaleyê Nûr bûn. Seydayê min navê wî Mele Cemîl bû, xelkê Sason bû. Seyda dersa feqiyê mezin da, yê piçûk jî feqiya ders didan. Feqî piştî bi xwe bi xwe pev çûn, yekî got Seyda hat, bûn du grûp. Yekî xwe da koşê viyalî camî, yekî xwe da viyalî. Ez tenê çûm koşekî sekinîm. Min dît seydayê min got feqî ji min re gotin feqiyê piçûk. Got feqiyê piçûk ê herî piçûk ez bûm. Got feqiyê piçûk tu çima li wir tenê sekinî? Min got Seyda çawa kim? Got ya were viyalî ya here viyalî. Min got ez nizam ji bona çi li hev dixin ku hetanê ez bizam min xwe bidim kîjan alî. Wan yek dibêjin em Kurd in zimanê me yek dibêjin Rîsale-î Nûr. Bi min yanî Meriv hem dikare zimanê xwe biparêze hem jî Rîsaleyê Nûr bixwîne yanî tiştekî di vir de Tirk dibêjin çelişkîkî tune ye yanî bo çi hûn pev çin li min nêrî nêrî law got welahî tu vê piçûkiya xwe dizanî lê em xwe jî nizanin bo çi em li hev dixin. Ew cî ku tê lê jiyayî gund bû, bajar bû, navçe û mehele û herêm bû. Li welatê we şîn û şayî, def û dawet, Çawa derbas dibûn û di navbera cîrana de alîkarî yanê dayanişma çawa bû Seyda? Min li gelek ciyê cuda melatî kiriye. Min pênc sal di nava Vartoyê de melatî kiriye. Derdorê salekî jî li gundekî Vartoyê min melatî kir. Wê çaxê silayê rehm pir bû di nava însana de. Mesela gundê me de jî wextê pezekî me bimira yanî pir nadir me bi xwe şerjê dikirin lê pir jî zû dimirin heywan. Yanî wextê me pezekî şerjê dikir bavê min digot perçekin cîrana belav kin. Rokî tê bîra min hezar bû wê çaxê diya min got heyra Tu dê giştî cîrana belav kin jî em naxwin qene perçekî jî em ji xwe re bihêlin. Ê bawer bî gundê me lê melatê jî kirin gundê me yanî ê kurda wisa bûn. Feqîr dihatin parastinê yanî bi sedeqa ba bi zekatê ba bi yanî em bêjin pezekî wî dimir ji wan re goşt dişandin, dew qatix dişandin, şîr dişandin, rûn dişandin. Yanî li wan dihatin rehmê, şewata wan tune ba, di şewatê de ji wan re alîkarî dikirin. Nizanim niha çawa ye min got ez 25 sal in neçûme welat. Yanî wê çaxê gelekî baş bû. Diyaloga însana baş bû. Mezinatî piçûkayî hebûn. Yani tu biçiya meclisekî wextî cihê mezin û însanê rûspî û em bêjin mela û alim rûniştibana xelkê godariyê wan dikir. Piçûka ji mezina ders digirtin. Hurmet heta tu bêjî hebû zêde bû. Yanî mesela wextê me medrese dixwend jî ê salê bavê me de jî ji me re hurmet dikirin ji bo xatirî wî ilmî. Wê çaxê wisa bû baş bû lê piştî 25 sala ez çûm Mûşê par. Ez çûm derdorî 20 roja mam li Mûşê min ew germaya berê ew Silayê rehma di navbera însana de min ew nedît. Yanî min dît mînanê hema her kes li menfeeta xwe dinêre. Yanî li te dinêre divê eceba menfeeta min di wî de heye an tune ye. Eger te de menfeet hebe nêzîkî te dibe, tune be nêzîk nabe. Pirî însana wisa in giş na, ez ji bo tevî nabêjim. Însanê gelekî baş hebûn yanî ema pirî însana ehlê menfeeta xwe bûn min wisa dît. Însan pir hatine guhertinê. Me got şîn û şayî def û dawet li welatê we çawa bûn? Ez ê batma wê jî li welatê me wextê yek bimira heta sê roja cîrana ji malê xwe nan xwarin çêdikirin dibirin wê derê. Mêvan ji derva de batana wan teklîf dikirin dibirin mala xwe. Yanî lê xweyîtî dikirin. Belkî carek bû heta 40 rojî kesî dengê Radyoya xwe, televîzyon tune bûn demên berê. Dengê radyoya xwe venedikirin. Eger vekirina jî bi dizî vedikirin. An jî vekirina tenê godarî nûça dikirin. Godarî muzîkê nedikirin. Yanî ya zarekî, cahelekî vekira, rûspî hêrs bûn. Digotin tu nizanî filan kes cîranê me mirê law digot hê çilê wî neqediyaye. Hurmeta we cîrana re ji tune. Qedrî cîrana pir bû yanî. Hedîsa Pêxember aleyhisselam dibê ya. Divê Cebraîl wisa wesiyeta cîran li me kir, divê yanê ez tirsiyam gote wê cîrana têxi warisê cîrana, ew qasa divê tembiya cîraniyê dikir, wisa bû, dawet jî wisa bû, dawet jî di gunda daweta yekî biba gundî gişt diçûn. Feqîr ba dewlemend ba ferq nedikir yanê gişta jî bi gorî îmkanê xwe xelat lê dikir, yanê em bêjin însanekî feqîr di gundekî de eger kurê xwe bizewicanda, Pir zêde zehmet nedikişand. Yani alîkariya cîrana gelek gihîştî. Eqîza xwe bida mêj xwe mesref giştî alî zavê dabû. Yani kultura me wisa bû. Niha ez bawer min ek belkî cuda bûye. Yani alîkarîkî gelekî baş tek divên yardımlaşma yani diyaloga ekonomî ba, însanî be, asilayê rehm be. Li wê çaxê gelek hebû, gelek zêde bû. Def û dawetê welatê we çend roja didoman dewam dikir û şînê we, ezayê we çend roja dewam dikir? Bawer bî dawet bi gelemperî sê roj, hin kes heft roj berî de dest pê dikirin. Ji xwe salonê daweta tune bû, ya di goma de bû ya tewla de bûn, havîn bal dêrva bû. Dilîstin, sê ro beriya dawetê dilîstin, heta diçû bûk danî dihatin, heta êvarê dereng jî dilîstin, xelas dibû. Lê şîn jî herî hindik sê roj dewam dikir. Lê pirê caran heta hefteyekî di mala xwe yê mirî de disekinîn, diçûn yanî. Cîran jî diçûn wê derê rûdiniştin, ji bo xatirê ku hinekî xerîb werin wan bibin herin. Ji xwe xwe yê mirî şîn nû ye, tengasiyê de ye, mehzûn e. Û ser da jî rabe ji mêvana re xizmetê bike gelekî zehmet bû. Bo vî alîkarî yanî herî hindik heta heft roja jî cîran diçûn dihatin belkî eqreba mehekî jî dewam dikirin. Belê gelek baş bû yanî. Seyda te çawa biryar da ku tu werî Almanya? Salên nodî li welatê me û li metropola rewş gelekî nexweş bû. Kê ji kê xwe kira destê xwe dirêj dikir îftirakî pê de danî. Bi min da jî du sê însana bi xerez mexsûs li ser min îfade dan. Ceza ji min re hat ez wisa derketim dervayê welat. Ez hatim 23 sal li derva ji bona zeman aşimî dimê gorî qanûnî man par me da mehkemê cezayê min rabû par 18 Temûza par da ez çûm Tirkiyeyê. Seyda wexta tu hatî vê derê tu bi gemiyê hatî tu bi keştiyê yanê gemiyê hatî an tu bi otobozê hatî tu balefirê teyarê hatî tu çawa hatî? Şeveka me bi teyarê şandin wê dera. Şeveka ji me re pasaportekî çêkirin 5000 dolar stendin wê çaxê bi wî şeklî me şandin ez hatim wê dera Ewropayê. Ez hatim wê dera li wê dera me îrtîca kir yanî qeydê ew Sûriyeliyê tênê em ketin kampa şeş heft mehekî wisa domand. Paşê heqê rûniştandinê dan min mafê rûniştandinê. Ez hatim vê dera Dortmundê li vê dera me hinekî deyn dû kir ji xwe re dikanekî vekir. Wexta ku tu hîn nuha hatî kê tu pêşwazî kirî li vê derê? Bihar bi kesî ez pêşwazî nekirim ez hatim vê dera Almanyayê peya bûm xwarziyê min hat ji balafirgehê min girtanê hat mala xwe mala wan li vê dera ya Almanyayê zû da li virane ew bavê wî salê heftê wan de hatibû. Bi wî awayî ez hatim yanî eqrebayê min xwarzî min kurê xwişka min anî hat ez çendekî li mala wan mam hetanê ew belge melgeyê min ji Tirkiyeyê ji me re şandin. Paşê jî ji xwe me çû îltîca kir em ketin kampê piştî kampê jî çawa min got ez hatim wê dera Dortmundê me ji xwe re deyn dû kir ji nasa dikanekî vekir zar marê xwe anî hat. De 15 sala dikanê me dewam kir zar jî xwe gihandin min me dikanek din jî vekir du dikanê me çî bûn. Û paşê me xanîkî sten çend daîre bû me ew tamîr kir firot. Te got çend zarokê min in û niha çi karî dikin zarokê te? Heft zaro ne, yekî wê unîversîte dixwîne ê din a unîversîte qedandine. Keça min mamoste ye. Teze dest pê kirî unîversîta Essen Duisburgê de. Kurekî min li Düsseldorfê di fîrmakî de sendîkayê de midir, alîkarê midir e, şef e. Kurekî min jî li wê dera di fîrmakî de ew jî mihendis e, ew jî şef e. Ê dinîna jî fîrmakî çêkirinê di înternetê de ji Almana re ya jî ji karmenda re program çêdikin. Înternetê de program çêdikin, programê ji bona fîrmayê wan a. Ser wî dixebitin, rewşa wan baş e. Problemekî wan tune. Seyda tu anha malnîşîn bûy an malnîşîn nebûy? Tu li Tirkiyeyê malnîşîn bûy, emekli bûy, teqewît bûy an tu li vê derê bûy? Li Tirkiyeyê 15 sal ewa min hebû, 15 sal xebata min hebû. Piştî ji min re ceza hat ez hatim vê dera. Ez hatim vê dera 23 sal sekinîm paşê ez çûm Tirkiyeyê li wê derê min hesab kir. Me xwe emeklî kir ser zimanê berê. Tu niha li vir karekî dikî an nakî? Bawer bî ev bîna dixuyê bi te va heşt daîre ye. Me stand ewî giş min tamîr kir. Yanî kar û fayansa wî, elektrîka wî, dîwarên navberê giş min çêkir. Min li welat ev karê nizanîbûm. Ez di wan xaniyê xwe yê kevn da ê berê ku min standibû firot. Min kirî tamîr kir. Hilşan tamîr kir, firot wisa. Ez hînê hostatiyê jî bûm. Lê îsal du sal e ez kar nakim. Ez êdî westiyan bes e. Êdî zar û kar dikin, zar û îdara me dikin. Îdara me na ser zara ye û ser kiriya xaniyê yanî ez bi xwe kiriya xanî distînim ez û xanimê em wî îdara xwe dikin zar jî fîrmayê wan hene ji xwe re dixebitin û em dî emeklî binin bes em ê çi karî bikin. Seyda me li vî baxçeyê te nêrî hewşa te, te gelekî xweş kiriye, fêkî hene tê de, Kulîlk hene, gul hene, tirî heye, xiyar hene. Çend cûre, çend beş fêkî te li vir çandiye û te gihandinê? Bawer bê ez bêm her sal hinekî em ji hev cuda cuda çêdikin. Di vira baxçe de par me lazût jî hajotibûn, îsal tune. Lê di vir de maydanos heye, xiyar hene, domates hene, çîçek hene, gelekî çi dibên jê re Kelem heye, me ajotî, kundir heye, fasulye heye. Me em jê re dendûreşk dibêjin, nizam û çi dibên jê re. Me dendûreşk danîne di baxçe de. Yanî hewza min heye, hewza wê vayê li vê dera. Masî hene tê de. Kevê min hebûn, par ez çûm Tirkiyeyê hatim çi dibên jê re sîncap ketibê giş kuştibû danze 13 hev. Kevê min jî hebûn. Ez wextê jî derdiketim baxçe min digot werin baba fir didan dihatin ser min re disekinîn. Cardin em bi hev re dihatin wê dera min qûtê wan diday. Gelekî yanî dîmenekî manzerekî gelekî xweş bû. Lê îsal kewtine ma masî min ên cana têm qût yemê wan didimî derdikevin ser avê dixwin pê ewna xwe tînin. Seyda heft zarok te li vir gihandine ye Xwedê zarokê te te re bistirîne. Li vê terê Hûn dikarin perwerdehiya olî û netewî bidin zarokê xwe? Bawer bî heta du sal berê jî her hefte royê her hefte rojekî du saeta em gişt civiyan dihatin cem hevdu. Min hem olî hem jî bi awayê kultura me Tişt fêrî wan dikir, tişta min dizanîbû min fêrî wan dikir. Zarê xwe min teva Quran daye xwendinê, tev dixwînin. Li vira camî hene, ê her miletekî camiyê wan hene. Pirê camiya girêdayî bi rêxistina û dernega û komel û filan bê vanan e. Ama dîsa jî her kes zarê xwe dixwe. Kî bixwaze dikare bide xwendinê. Yanî ferqa vira welat tune ye li vê dera. Meriv bixwaze meriv zarê xwe bi her awayî dikare perwerde bike. Problem tune ye. Zarokên te tev zimanê kurdî dizanin an nizanin? Belê zarokên min tev zimanê kurdî dizanin. Tirkî jî dizanin, almanî jî dizanin. Ê awanê jo pênc şeş zimanan dizanin. Mesela keça min heft ziman dizane. Îngilîzî dizanin, almanî dizanin, îspanyolî dizanin, hinekê wan erebî dizanin. Hîn bûne yanî ji xwe dibistana de dixwînin belê. Zarê min tev kurdî dizanin. Bi diya xwe re jî tev kurdî xeber didin, kurdî diaxivin. Yanî hûn di nav mala xwe de bi kîjan zimanî diaxivin, dipeyivin? Bawer bî zarok pirê wan di nav xwe de bi almanî diaxivin. Ji ber xatirê ku jiyana wan bi almanî ye li vê dere derve her tişt almanî ye. Li vira heftê heştê çeşît milet heye hatî ketî vê dera. Em tev bi hev re ancax almanî dikarin biaxivin. Zimanekî dirê em nikarin. Mesela tu îspanyolekî, tu polonekî, tu yugoslavekî ya tu erebekî em bê mesela ez erebî dizanim ez zimana erebî xeber didim ama normal Her kes bi her kesî re almanî xeber didin. Ji ber ku jiyan bi almanî ye, royê ê diçin dibistana heft heşt saetê wan bi almana re derbas dibin. Ê ê kar dikin jî tev fîrmayê almana dane, tev bi almanî xeber didin. Zarok di nav xwe de gere meriv derew neke, niha miletê godariyê me bike, temaşe bike. Bi min re bi diya xwe re kurdî xeber didin, em kurdî diaxivin. Lê bi xwe bi xwe pirê caran ez dibînim. Bi almanî xeber din, caran çavê min dinêrin werdigerînin kurdî, kurdî xeber didin. Dîtina me jî em ê malbatî em hevdu pir nikarin bibînin ji ber her kes karê wî îşî wî heye. Em heftê carekê royê şemiya piştî esrê nêzikî êvarê wana zar û tênê vê dera hewa xweş be em li wira baxçe de rûtinî tê hevdu xwarinekê hebe dixwin sohbet dikin. Hewa ne xweş be em diçin jorê. Em anca dikarin heftê carek hevdu bibînin. Hin kes car heftê carek jî nikarin werin. Lê me zimanê xwe, kultura xwe ji bîr nekiriye, em eynen didomînin. Seyda, dewleta Almanî ji we re ti zor û zehmeta astengiya derdixe an dernaxe? Dewleta Alman polîtîkakê wî ya pir ji binî ve heye. Kurdî divên ji binî ve, Tirk divên sînsî. Yanî di Almanyayê de ji bo etnîsîta meriv, nijada meriv ya ji bo zimanê meriv ya ji bo axaftina meriv ya ji bo kultura meriv tu astengekî ji meriva re dernaxe. Di warê aborî de jî heta bêjî alîkariya meriva dike, însanekî îdara wî nebe alîkariya wî jî dikin. Mesela tu dinêrî li wê dera pirî ê pir yanî mereqa dikin tirk in. Ala xwe digirin di ereba de digerînin, ser malê xwe de darda dikin, ser dikanê xwe de, kargehê xwe de darda dikin, ser baxçeyê xwe de darda dikin. A cîranekî me wê rojê em çûn wê derê du alê Tirkiyeyê girtibû bilind kiribû di baxçeyê xwe de. Alman navê ji te re. Tu çima filan zimanî xeber dî? Tu çima ala xwe bilind dikî? Tu çima vê kultura hanê dijî? Tu çima bi çarşef digerî? Çima rûyê te girtiyê? Ya tu çima tazî digerî? Tu kesî re dengê xwe nake. Alman wisa ye. Ji miletê xwe hemwelatiyê xwe hez dike. Milet jî jê hez dike. Yanî em bêjin qedexe tune ye. Mîsal ez bêjim ji bona pasaporta min astengîkî derketibû ez çûm cem Midurê Emniyetê vê dera Dortmundê. Ez çûm cem Midurê Emniyetê. Got tu ji me çi dixwazî? Min got ez ji we tişt naxwazim hûn ji min çi dixwazin? Bo çima pasaporta min naşînin? Got em tişt naxwazin lê got em fikra te hinekî mereq dikin. Min got wextê hûn min nas kin ger hûn fikra min jî bizanibin. Wele em nizanin yanî min got ez Müslüman im, Kurdekî Müslüman im. Got tu şerîetxwaz î? Min got belê ez Kurd im û Misliman im şerîetxwaz im. E got hurmeta me ye ji baweriya te re. E tu viya nikay dewleteka Îslamê bêjî yanî te re cem mudirek emniyetê bêjî ez şerîetxwaz im tu li Erebistanê viya bêjî te davên hundir. Belkî te îdam jî bikin. Yanî astengî tune. Yan di karê fermî de jî astengî tew tune ne? Na. Min nêdîye yanî heta niha va 23 sal e li Almanyayê me. Min di Almanyayê de dewlet min nêdîye di tu warekî de ji hemwelatiyê xwe re ya jî kesê li vir îltîca kiribe ji wan re astengîkî derxistibin. Dewlet dernaxe. Seyda ez dibînime li kolanan Malbatê Tirk jî ê Kurd jî bi zarokê xwe re bi almanî deng dikine. Ê van nebe sedema pişifandina miletê Kurd û Tirk yanê asîmîlasyonê. Li Almanyayê nifûsê Almana rû bi roj kêm dibe. Zaroka naynin. Alman jinê Alman zara naynin, naxwazin têkin dera serê xwe. Yanê malbatekî du hev sê hev zarê wî hebin pir hindik e. Belkî di bajarekî de Almanekî du zar û sê zarê wî hebin tune ye yanê. Ya yek heye ya tune ye. Ew jî dibe 18 salî terka malê dike diçin. Nifûsê Alman yanî însanên Alman bi xwe roj bi roj kêm dibe. Ji wî ji temamê dinyayê îltîca qebûl dikin. Ha li vê dera di ser heftê re çeşîd milet hatine vê dera. Tirk in, Kurd in, Ereb in, Srî Lankan in, nizam Afrîqî ne, Polon in, dewletê Bosna ne, li her derê ne. Heta ji Amerîkayê jî têne Amerîka Başûr jî têne vê dera. Alman ji bo ziman, ji bo kulturê li tu kesî heqaretê nakin, tengasî jî dernaxin. Her kes bi dilê xwe navê dikana xwe datîne, heskî kurdî deyne, heskî tirkî deyne, heskî erebî deyne. Her kes dikare ala xwe bigire, ala welatê xwe yanî têke ereba xwe ya di paca xaniyê xwe de dardake ya di baxçê xwe de derxise stûnekî çik bike. Problem tune tenê jiyan bi almaniyê daîrê resmî da. Tu wextê herî ji te re dê bi almanî xeber de. Çun dewlet resmî ye. Eger tu bê ez almanî nizanim divê tu dikarî îngilîzî jî xeber bide. A jî tu dikarî tercümanekî bibî herî bi zimanê xwe xeber dî tercüman ji te re tercüman bike. Alman wê tengasiyê dernaxe ji ber xatirê ku navêjin tu mecbûrî almanî xeber dî, tu mecbûrî bibî alman, tu mecbûrî her tiştî qeydê me bikî ku zor li xelkê nakin însan xwe rehet dibînin bi xwe bi xwe asîmîle dibin. Lewra şidet şidetê tînê tê. Tu ji yekê re bê qedexeyê tu nikarî bi zimanê xwe xeber dî. Ew însana zêdetir zimanê xwe dibe xweyê. Ku tu ji re bê tu serbest î. Ema tu dikarî bi zimanê me jî xeber dî, mêrî zimanê te tercîh dikin. Alman ji miletê xwe hez dike. Her her hemwelatîkî Alman ya jî her Almanekî, însanekî Alman polîsekî ye. Tu li vira pacê de perçekî kaz bavêjî Alman bibînin derhal telefon dikin polîs tenê dê te kaz avêtê soxa kazê xwe jê derê bigire. Wisa ye yanî. Jiyan û kar û xebat û dibistan tev almanî ye. Ha zimanê dina jî wek zimanê hilbijartê heye mesela kurdî heye, tirkî heye, erebî heye her ziman heye li vê dere. Tu dikarî heftê de du sê saetekî zimanê xwe jî bixwînî. Lê ji ber xatirê pir çeşîd însan li vir hene ji her dewletê hatine zimanê ortaxê zimanê almanî. Her kes zimanê almanî bi kar tîn tê. Ez bawer im nesleka ewil na lê nesleka pey wê re tê vê dera ê temamê mileta asîmîle dibin. Heta pir caran em dibînin mesela tirk û ereb û heta kurd û yanî bi zimanê xwe xeber din wextê tu nêzikî wan dî tu dime werdigerin almanî. Yanî bi awayekî însanên biyanî vê dera jî Alman jê re Ausländer dibêjin dixwazin xwe wekî Almana nîşan bidin bibin Alman yanî. Wekî min got polîtîkakî nerm ji binî Tirk jê re dibên polîtîkakî sînsî bi vê polîtîkanê Alman însanên tên vê dera tevî asîmîle dike tevî dike Alman Tew hayê wan ji wan tune ye. Seyda ez bawer im te gelek pirtûk jî nivisandine, te çend pirtûk nivisandine û va pirtûkê te naveroka wan çi ye? Û ti helbestvanî jî ye ez bawer im. Te çend jî helbest yanî pirtûkê helbesta nivisandine. Dikanî hinekî behsa wan jî bikî ji kerema xwe. Di mizgeftan de min dersa zaroka didan ew elîfbayê di piyasê de bi min têr nedikirin. Yani pirê wan jî hevdu kopî kiribûn. Ji ber tecrûbeyê xwe min elîfbakî sala 1990 de nivîsand. Hem tirkî û erebî wî heye hem kurdî û erebî heye. Tirkî û erebiya wî qediyaye niha min tev li milet belav kiriye. Di 18 derse de însan dikare derbasê Qurana pîroz bibe. 18 dersê xwe tu rind ezber bikî dersa nazda tu yê dikarî Quranê bixwînî. Elfaba Quranê Kurdî û Erebî ye. Yeka qeydeviya Tirkî Erebî jî heye ew mixabin hejmarê wî xelas bû. Tecwîd jî tê dane. Temamî qaydê tecwîdê jî tê daye. Hem elîfba ye hem duayê nimêjê tê dane. Mesela em bêjin me heta em bûn mele jî hinek dua me nedîtin di kitêba da. Me ew duana jî giştik civandine. Duayê qunûtê ne, duayê mêja cenaze ye, duayê nava nimêjê ne, ê pey nimêjê re ne gişt tê da ye. Ezan qamet e. Yani însanekî vê elîfbayê giştî bixwîne, ezber bike temamê duayê nava nimêjê, dervayê nimêjê, nimêja cenaze giştî pê re ezbere dike, pê re dixwîne. Ev wisa ye. Em dema feqîtiyê de, dema feqîtiyê de malûm xerîbî bû feqîtî me xwe hinek helbest dinivîsandin. Were min pirê wan eva Kurdî ye, eva Kurdî navê gundî helbestê xortanî ye. Ev pirtûka hanê jî pêkenî ye, pêkeniyê Kurdî ne. Ev jî pêkenî erê pêkenokin ê gelin yanî vana. Galerîne te ku civandine. Em civandine kiriyê wekî pirtûkekî. Ev jî dîsa wextê dema em feqî bûn xortaniyê de pirtûkeke Tirkî min nivîsandiye. Ev jî helbest e belê. Ew kitêbê min ê dinê na halê hazir destê min de tune ye yanî qediyane bela kirine milet. Hinekî wan jî destê fîrmakî de difiroşin li cem min tune ne. Vana hene heft pirtûkê min hene min nivîsand. Xwezî min ji te hez nekira bi dilê rast bi ruh û can Stixar hîştin ber dîwara ji xwe re dikî kêf û seyran. Dev bi girî dil bixwînim wekî bilbil ez dixwînim. Îro sê rojêm temam bû ez digerim te nabînim. Li ber min digirî li derva dikenî. Min nizanî tu ewqas bi fenî. Evîndarê bejna te me gelo çima min dixapînî? Ez aşiqê te me bi rastî, te kêr gîhandiye hestî, min qiyamet bi çavan dî ku min ji te hez kir bi stûyê şikestî. Tu şîrînê wek şerbetê, min bi çava dît û dil ketê, perîşan im li cîhanê ji ber sozên te bêbextê. Êdî li te nakim silavê, li te çav reşê bejin ziravê, Bes e êdî min nexapîne, ax zalimê xayînbavê. Tu qet dixwazî rojekê daîmî vegerî welatê xwe? Bawer kî 23 sala ez di wê ewê de bûm. Di wê xeyalê de bûm. Yanî bi taybetî jî vê sê çar salê dawîn min digot ev qanûna ku zamana Şimî divên jê re derkeve û cezayên biqede ez bizvirim welat. Ez ê herim tim li welat bisekinim lê gelek zehmet e. Ez hatim min ne însanên berê wekî xwe dîtin li ser urf û adetên berê kir yê duduya jî zarok nayênê. Ez dixwazim ku hema herî hindik salê şeş mehekî wana bêm welatê xwe li wir bimînim. Çaw hebe axa me ji wê derê bîna min li wê derê zêde derdikeve. Zarara min got xaniyê me li Mêrsînê em bifiroşin ji xwe cikî dinê bistînin salê hema her kes bixwaze here mehek li wê derê tatîl bike. Lê pir dilê wan tune ye wisa dixwî divê em ji xwe re kirê kinerin mehekî bisekin wer gerek nake em cikî xanî bistînin. Dilê min pê va ye, dilê min welatê me va ye, dilê min baş ne baş dîsa bi eqrebayên min va ye, bi miletê min va, bi cîranên min va ye yanî ez hez dikim biçim wê derê. Heta ez çûm gundê xwe min got xweza ye zarok wan dîsa biçim ew ketime ava Muradê tevî zaroka yanî ew Tiştên piçûkî tu dijî tev ji nû va dubare dibin tên ber çavê te. Em binêrin ka emrê me jî pir nema ji xwe. Dî berê yek emrî dibû 60 ku bimira me digot emrî çend salî digot wele bû şê me got ji xwe emrê xwe xwarî çi ye. Dema em 20 25 salî bûn. Lê îja ku niha emrê me bûye 60 yek dimire divê çend salî bû divê 70 salî bû em dê wele hê genc bû. Seyda ew pirsê ku min li te nepirsîn û û te jî got xazîka Ev pirsa jî li min bikira ku hene ku min nepirsîne jî tu kanî bînî ziman, kerem ke, tu dixwazî me re çi bêjî? Bawer bî zêde tişt aqilê min de tune, piçûkî de em du hev bira û sê hev xwişk bûn ji diya min. Bavê min sê cara zewicî, carek zewicî jê re çar kur qîzekî bûye, xanima wî miriye. Cara duya zewicî jê re çar qîz sê kur bûne, dîsa xanima wî miriye. Dû re bi diya min re zewicî, du kur sê qîz bûye, ê mezin ez im ji diya xwe. Tê bîra min piçûkî de birêkî min hebû navê Ahmed bû, em diçûn ber derê me şilî baribû, çel eve av hebû, gîzme îstendibû bavê me ji min re wê çaxî. Pir însan pêxwas bûn. Îja me gîzma were lê dixist, li avê dixist, av him di pêşkiya me hem jî gîzmê me dişê av bû. Çûn diya me rehmetî li me xist. Lê dû re em nexweş ketin. Birayê min mir, hersê xwişkê min jî mirin, ez mam tenê. Bi delalîtî min xweyî kirin. Dibên yekî ji diya xwe tenê bi jê re dîn takî bi tenê digotin cem me. Paşnavê malbata me Akova ye, min sala nodî da mehkemê paşnavê xwe kir Yekta. Yekta bi kurdî mana yekî tenê yanî takî tenê. Diya min pir ji min hez dikir, nizanim ez naxwazim wê meselê bêjim jî. Piştî ceza ji min re hat min telefonê diya xwe kir, diya min ji kerba ket. Ez hatim Almanya diya min wefat kir. Nikarim biçima ser cenazeyê wî jî. Min bi çavê helbesteka tirkî ser diya xwe nivîsand, bawer bî 23 sal e çixwa cara wê helbestê bixwînim heta dawî digirîm. Piştî 23 sala ez çûm ser mezelê diya xwe xerab bûbû me gazî mezarcî kiranî çêkir jê re. Gor konsepta bernama me em bi kurdî bernamê pêşkêş dikin û xilas dikin. Madem ji bo dayika xwe te nivisandiye, tu dikarî ji kerema xwe helbesta dayika xwe ji me re bixwînî. Tirkî bû ew ê ez bixwinim ê. Bername Kurdî helbest Tirkî tişna ne? Bo xatirê dayika. Bo xatirê dayikî belê. Ez hatim Almanyayê min telefon kir diya min wefat kirî. Boça ve helbest nîsan zêra ölmüşsün anne. Ocak ayı başlarında annem 70 yaşlarında hasretin göz yaşlarımda seni çok özledim anne. Varlığımın sebebisin, iki gözümün nurusun, içimdeki tek acısın, bunu bilemezsin anne. Seni bir sorayım dedim, bilirim merak ederdin. Her gün yolumu beklerdin, inan çok severdim anne. Elimde hayalin var, aramızda nice dağlar. İçim yanar, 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 duydum ki ölmüşsün anne. Kölen olayım ben ana, acı haber geldi bana, Makedonya dağlarında hasret kaldım sana anne. Yoksa beni sevmiyorsun, neden hiç konuşmuyorsun? Vedalaşmadan ayrıldık, bakıp susuyorsun anne. Beni bırakıp da gittin, beni de götürmez miydin? Sevsen yalnız gider miydin? Benden küstün mü sen anne? Bağırsam da duyamazsın çünkü çok uzaklardasın. Benim için tek acısın, ne olur bana inan anne. Cenazene gelemedim, kollarıma alamadım. Mezarına gidemedim. Beni affettin mi anne? Öleydim seninle ana. Mezarlarımız yan yana. Tükendim ben yana yana. Ne olur beni affet anne. Dilê te sax be. Xwedê bi hestê te re we Seydayê min. Seyda ew kesê ana li hember ekranên TRT Kurdî me temaşe dikine peyama te ji wan re çi ye, tu dixwazî ji kê re çi bêjî? Bi taybet ji ciwanên Kurda re dixwazim bêjim bira bixwînin. Xwendin pir girîng e. Bira bixwînin, bira terka dînê xwe nekin. Bira ji Xwedayê xwe hez kin. Ê ku dê û bavê wan sax in, bira qedrê dê û bavê xwe bizanibin. Piştî mirina dê û bavê carek din mirina bi xwe yê dê û bavê. Bira xeyalperest nebin. Tişta dikarin bikin, tişta dikarin bi destê xwe bikin, ji bona wî kar bikin, ji bo wî bixebitin. Navbera xwe û Xwedê, navbera xwe û civakê, navbera xwe û vîcdana xwe xerav nekin wê bi ser kevin. Ez di wê baweriyê de me û silav rêz bo we û bo hemî temaşevanên televizyona we.